Dîsa min dîsa sibe bê. Pêjna te ji bêhna wê bê. Tirsa min dîsa sibe bê. Pêjna te ji bêhna wê bê. Silav û rêz ji bo her kesê ku li min temaşe dike ana. Min xwest ez vê kurte vîdeo çê bikim ji bo ez hemû hevalên xwe yê delal agahdar bikim û ê ku li min temaşe dikin ku min li ser YouTubeê kanalek çêkiriye. Heme karê min ê hunerî wê tê de bên weşandin, muzîk û klîp û ez ana bo demek hevpeyvîna li gel hunermendên Kurd çêdikim. Ez ê wan jî biweşînim û ez bi hêvî me wîn pêşgiriya min bikin. Qenala me de îştîrak bikin û bitikînin û hûn karin parve bikin jî ez ê gelekî dilxweş bim û kêfxweş bim û spasdar bim ji bo we. Silav û rêz û bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas.